Belê bîneran ez pirseke giring a nûke serinca bo radkêşim ku ev e pirseke însanî ye. Lê ev pirse hatiye bi siyasîkirin ser astê îqlîmî bi giştî. Mijara avê ye. Taban çemê Firatê astê avê gelekî kêm bûye. Elektrîk gelek wêran bûye bêdana elektrîkê û av jî nîne. Cezîre herêma Cezîrê ku bi saleke di xezayîya Sûriyê hemû têne nasin. Taban bi avê çandinî çêdibî. Ne wisa bi avê jiyan çêdibî. Esen heger av nebî jiyan nîne. Gelo hatina xwarê asta çemê Firatê bandoriya wê çi ye ew raportê dû me tên ew deng û basên bala bin fiîlen rewş gelekî krîtîk û xeter e. Îbrahîm Yûsif berpirsê giştî yê Navenda Ava Herêma Cizîrê digel me ye. Kak Îbrahîm dema te baş be. Taben demeke em rûmala vê rewşê dikin textiya çemê Firatê dikin li Rojavayê Kurdistanê. Av gelekî kêm bûye. Duh berpirsê elektrîkê bi got elektrîk wêran bûye. Yanî ji astê avê ji wisa de beziye gelo ku bandoriyeke cidî li ser jiyana xelkê bike? Ehlen û sehlen ji te re jî û ji temaşevanê Kurdistan 24. Ji tarîxa 27 heyvayekê sala 2021 dewleta Tirk a dagirker Avê îstimal dike ke çek dijî minatiqê îdara zatî û şimal şerq Sûriye. Divê divê av ji menhela Cerablus heseb îtîfaqiya neqeba Sûrî û Iraqê û Tirkî de divê 500 mitro mukeab saniyê de were ji me re. Bes ji tarîxa 27 heyvayekê ve heta niha ji xeyrî 200 mitr mukeab di saniyê de avê naberdê. Ev tişt yanî muxalif e li îtîfaqiyat û erafê duwelî ve. Yanî heta însaniyen memnû e av were îstixdamkirin ke wesîlek dijî dijî xelkê sivîl. Yani mensûbê texzîna buheyra buheyra Seddil Furat lazim e çar 304 mitre ser ew ê behrê be yanî. Yani fewq sethel behr. Emma niha 298 faslê 85 e. Nû 5 mitroa av daketiye. 5 mitroa av daketiye. Ev ev daketina avê tesîra wê gelek gelekî mexzûnê avê heye. Yanî ev tişt çi dike? Yanî gelek gemara ku di vê avê de serfa sihî, muxelefatê sînaî ev tişt hemû ê ku alem tavêje di vê avê de derdikevê. Yani derdikevê ji derveyî avê ev tişt gelekî tesîra wê li siheta xelkê deverê heye. Yani tehalib çêdibin, nexweşî çêdibin, yani gelek tesîra wê heye. Yani xaseten havînê de yani ev ev nexweşî zêde dibin. Yanî av, av gemar û ew tê de gelekî tesîrê li va însanê ku dora vê avê ne. Kak Îbrahîm astê te got ku av gelek dabaziye bi va awayî re avê. Lê sebaretî çandiniyê gelo, sebaretî çandiniyê, zîraetî ta çend bandorî heye? Ji bilî ewa te gotî ku bandoriya wê avekê gelekî kualîteyekê xirab e, verêj û bermayeka hemû tiştên pîs e wextê tavê. Ser çandiniyê Ez ê hawar Bel. Bel. Çandiniyê. Ev jî gelekî xeter e ser emn xîzaî. Le'nû genim li ser avê tê avdan. Ceh Li ser avê tê avdan û ev her du tişt esasê mintîqa me ne. Li'enû mintîqa me mintîqekî zîraî ye. Wextê ku ev av holê kêm biye, manata wê wê hezarê hîktarata ji ji vî genimî û ji vî cehî wê mehrûm bin ji avê. Yanî mosim mosimê ceh û genim wê werê yanî wê kê xira bibe û xaseten îsal Salekî yanî wek dibêjê baran kêm e, kêm hatiye. Yanî salekî xirab e yanî. Wextê ku ev tesîra vê vê daketina avê gelekî li genim heye û ceh heye û ev tişt gelekî tehdîd e yanî xeter e li ser însan û heywan her dika. Yanî ev daketina avê gelekî xetera wê heye. Belê kata Kak Îbrahîm alternatîvê wê çi gelo wê çi bedîlê bibînin? Tu berpirsê yekemî yê navenda ava Herêma Cizîrê. Herêma Cizîre ji xwe wek ku te gotî saleqet xezayî ye. Yanî ev metirsiyeke bo ser emna xêzayî, metirsiyeke bo ser siheta mirovan heta ya hemû zîndewaran. Kewate alternatîvê wê çi ye? Eger hikûmeta Tirkiyê berdewam be li girtina avê wek ku te gotî ev sal hişke salî jî bû. Alternatîvê û bedîlê wê çi ye? Avê înşên li kîrê peyda kin? Xwedê bedîlê wê divê munezematê însanî tedexulê kin, divê dewletê herêmî yanî îtîfaqek neqeba dewleta Sûrî de û dewleta Iraqê de û dewleta Tirkî de heye yanî. Yanî divê 500 mitro av mukeeb saniyê de berdê. Yanî divê munezematin bidexilin dewleta Rûs bi îtîbar tesîra wê li herêmê heye. Divê tedexulê kin yanî divê Tirk avê berdin yanî av neberdê avê neberdin yanî mişkilekî mezin e. Li eno 200 mitro mukeeb av têra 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 tiştekî nake. Yanî têra vexwarinê û tebexurê nakin. Lano ev 200 mitro a 200 mitro av 75 mitro mukeeb dibexirin. 150 mitro mukeeb diçê ji avdaniyê re û 25 mitro mukeeb diçê ji vexwarinê re. Yanî ev 200 mitro têra hacatê însanî nakin. Hewada te behsa munazamata kir. Taban li wir rêveberiya xwe yani 300 li ser avê hene. Aliyên peywendîdar wate haydar kirine gel û ku ev rêkeftina gel Tirkiye ev rêkeftin bête feal kirin. Dema ku Tirkiye behsê tef'îl kirina rêkeftina emniya Edene dike, gelo bo ev rêkeftine nayête tef'îl kirin, ev rêkeftine nayête cibicîkirin. Her bo zanyariyê te Kak Îbrahîm, girtina Çemê Feratê bandoriyekî gelekî xirab ser Iraqê jî kiriye. Huşke salî li vir pêtir kiriye, bi taybetî hewazên başûr ekserê şan hişik bûne. Aliyên peywendîdar hene ew çi dibêjin? Aliyê peywendîdar jî dengê xwe digihênin munezematê însanî û digihênin va dewletê Ewropî evê ku yanî pêwendiyê wa û îdara zatî hevdû re hene yanî dixwazin ku dextê li Tirkî kin Tirk yanî avê berde yanî yanî avê neberdê mişkilekî gelekî mezin e. Belê. Belê birêz İbrahim Yusuf berpirsê giştî yê navenda ava herêma Cizîrê. Asta ser as ser asta yani. Belê kerem ke bax be. Temam ke kak İbrahim. Belê. Ser ast ser asta kehrebê yanî tewlîda kehrebê yanî 300 ceme hene sed seda tişrîn ewel sede dûvre dibê seda hurriyê dûvre dibê seda furat. Yanî enefê li ser Sedda Tişrîn her enefekî 450 mitro mukeeb saniyê de îstihlak dike heta ku 105 megawat bidê. Haliyen û ev ava kêm ehsenê halatê xwe de heftî megawatî didê. Ev yanî xesaret 35 sedî ji merdodê vê enefê xesaret bûye. Yanî ji 24 saeta enefe heşt saeta dişixule feqet ew jî hes diwezi'ênin vê kemiya kehrebê heseb imkaniyê. Û fitira ku sed tişrîn disekinê avê ji Buheyra Furat dibin. Yanî înxîfadekî tarîxî di mensûbê Buheyra Furat de çêbûye. Yanî wextê ku ev ev kêmaya avê istimrar bike yanî ji zengil zengilê xeterê lê dixe. Belê. Cimî siduda wê tewlîda kehrebê derkevin feqet wê îhtîfazê vê avê bikin. Belê. Serinca te geş Kak İbrahim. Bes sanîkî. Bes sanîkî. Bes sanîkî. Wê ev wê wê ev Bes sanîkî bide min bes ez bikemlînim sê çar iştexel. Wê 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 ev sidûd hemû wê bisekinin wê ji xidmetê derkevin wê îhtîfazê bi vê ava mewcûd bikin feqet ji vexwarinê re û û ji avdanê re. Yanî înşeallah em dixwazin ino havînekî havînekî ne gelekî zehmet. Li ser ehlê mentiqê re biborê û ev havîn nebê karîsî. Kerem ke. Belê spas kak Îbrahîm awta gotî pirsekê însaniya behth bû mijara avê girtina avê taben bû bi taybetî jî rewşa nayê wê deverê tu zanî çawa ye bi viya serinca te bo aliyên peywendîdar heta Tirkiye bi xwe jî geş dibe. Îbrahîm Yûsif berpirsê giştiyê navenda ava herêma Cizîrê.